Ez Latîf Koma Hezexê. Koma Hezexê ev 40 sala ev 40 sala li vê meslekê didim. 40 sala li vê sasê didim. Miho miho em ne poşman lê em poşmanê wê ne ku gom te de yemeklî nabin mixabin. Çi qem sasê bêjin jî em te de yemeklî nabin. Dawetê xelkê, şahiyê xelkê, civata, banda, qaseta, tiştê ihtiyaciya miletê me çê dibe em dikin. Em di gorava wa de ne. Em gorava miletê xwe dikin. û pey wê nare jî kemançe jî ensereke kevn e. Em xwe asas dûvdirêj e nikarim bêjim bapîrê me li cem ez dîşêrim sûr begê bû begê dizîra bota. Saciyê wî bû. Ji wan stranê ez dî zemanê ez dîşêrim sûr begê heta niha xelefê şovî bapîrê me gotiye. Ew strana xelefê şovî ev e. Ez xelef im xelef im. Ew bapîrê me ew stran li cem mîr çêkir. Ser xelefê şovî. Pêşiyê me çêkir. Û eman sereke kevne nav kurmanca da. Zamanê berê ev ev darê wêna ev mişmiş e. Ev gwîz e. Cewîz, gwîz. Ev na jî pê ayar dibê. Carê me aya ev ev ayarê kîroşka me digirte kemaçê. Me digirtiyê de. Vêje niha ev ayar em ê masiya digirnê. Dibê balik deresî. Ê masiya ye. Û ev têlê hana jî zemanekî mû bûn weke va em wê hespana dibêjin ew. Ev vêja ev jî ev bûn. Me degîş kirin bûne ev. Ev têl vêje. Niha ev têl. Ev jî bista bista ev hedad medad çêdikin. Em lê didin. Em lê din hal û eyar dibê. Gu eyar bû, eyarê wê ji ziwa bû. Em eyarê wê na jî em dortîzdortê filan em digirinê de. Ev eyar. Dortîzdortê em digirina vê vê kodê gu ziwa bû hal û çê dibê. Îde gu me got dibê deng jê tê. Kemança min ji bavê xwe hez kir. Bavê min ji bavê xwe hez kir. Ez dibêjim heta ev heft bavê me ne em vê em vê meselekê dikin. Ev heft bavê me ne. Niha hinek nû dibêjin jî ew ne ji zemanê kevn de dibêjin. Ya me ev heft bavê me ne ev meselek destê me de ye. Ji bo kurmaja, ji bo miletê me, civata, daweta, şahiya Banda, kaseta strana jî em gelekî zanin. Ez şernan hat bêjim sê saeta dewam dike şerê şor mertala. Hem meseleya hem şeret ez kir. İde lev din bê kura bavel ve hevdu girtin. Em welê dibêjin ez kir. Sirayê wê serê wê jî meseleyê em çêroka wê dibêjin û îde lev didin. Namê min Receb û siwadê min Özdemir û mesela bakal ma, pî ma heywan cilik qeyte kerdo heywan. Heywanan ra ma şî yaban gome viraşto dahîrê serre. Emir min zi 61 serr o. Ez alış veriş kena. O ma heywanan cit kenî, ma ondan sonra ma hêga mêgan remenî, rez remenî. De bakal ma çi kar ke ma ma zi yerli ey qasan ey. İlkokul ez ame heywanan rê mi rara cenan rara mi fek tira veradan. Ez kere ra ame mi başle kerd. Veyr ena düdük çinê bî. Enî düdük yo ernî nişoy bî Diyarbekir. Ez şiya mi yo aşikî ra erênay. O ma êdî ena heywanan miyane pê heywan ma nêdana ma cenenî. Düdük ma rara şînî birey mi cenaynî. Mi zi düdük ji wend ena rara tira gurot mi ben cenaynî û Ez bander biya şiya veyvan meyvan pî mi qebul nêkerd mi veyvî ca verday. Wexta dûr cene heywan vila ben çerênî ez dana pir dûr nêşon wext mi cene tapa gîna mi serd yenî. Eslê me em ji vir in, em Bankîrî ne, em Metînî nin, eşîreta Metîna ye. Û navê min Îbrahîm e û hevala min jî Xalîse ye û çavê min jî nabîne ew jî seqet e. Em her jî seqet in. Erê weleh. Ev bilûrê pezê me hebû. Bes. Em ber bizina bû, ber mîha bû û ez û du hevalê xwe pev re dimeşiya nav ormanê em digeriya. Û me lê xistê û elimî û elimî heta ket li ser min. Ez çûmim geriya min, pasaporta me bû, ez çûmim Şamê, çûmim Helebê, çûmim Iraqê û bajarê Tirkiyê tev dî geriyam. Kêf û çin bilûra min min re û min Silmana re lê dixistê kêfxweş dibû. Şev bi hêrka me derbas dibû. Ber hefteka gedeka Xwedê Teala zarokê dida yekê bam dikir em diçûn ber hefteka wan û ev. Bav û kalê me giştika rêjberî dikirin, şivanî dikirin û berê rez hebû, mewîj bû, dims bû, bastêq bû, benî bû û qur'a îdara me wanî bû, nan tune û me bixwara. Me sade bastêq û mewîj û dims dixwar. Û berr û berr û ê dara. Me siv vana dixwar. Daweta wan de lê dixistê du ra sê ra. Ez û hevalkî xwe bû. Me pev re lê dixistê. Xwedê ya wê gumlegik bida me û ya jî wê 20 milyon 40 milyon wereqe têxsa bêrîka me me danî pê gedekê xwe. Şevbêrkê ba me dikirin civa hinkê xerîb dihat me jê re hawak didistê lê dixistê kêfxweş dibû û meraq bû eserê bav û kalayî veya. Va eserê berê yê. Qur'an me bi erbanê re lê xistiyê, em çûnin hundirê ziyareta Siltan Şêmûd me ji wan re lê xistinê di Nûranî û Ellahê û di dizbê diketin di baz dida daweta bilûrê helal e. Daweta bilûrê gune tê tune ye helal û şîr helal. Saz û sazben Dewrê rindê ezmerê tu ji min re xwa. Ez heft çar pênc salî bû ez xanî de ket xwarê avra min avay avay. Û tuxtor wê çexê tune bû. Got wele ava reş e. Ez çûm Mêrdîn, ez çûm Diyarbekir wan emeliyat kir. Elhamdulillah gewreya dinyayê ez dibînim avra spiyê, awra ne spiyê. Yanî ewr û sayî rok ez fehm dikim. Çeka. Er çok şükür ji Rebbê me re. Edaleta temam. Quran mesele ev e, bav û kalê me nan tune bû. Ewilî go ceh derketî, go garis çêbûyê û vê dawiyê Xwedê Teala qey derî vekir, genim jî çêkir û û arvan jî û her tişt derxist. Zehm yanî zexîra Xwedê Teala li hêsîra gelekan nerî. Ne gişê milet, ne gişê dinyayê, wele we bilehîn nîvê dinyayê temam ji ber timayê û bira li bira nanerê û xwe li bira nanerê û hema dê bira ji min re biha. Dawa vê topraxê hema dê bira ji min re biha. Merhaba sima xêr amê. Navê me Heyder o, ez yê Yêlqaj o. 63 serrî o. Namê pîyê min Memlî o, namê kalikê min Seyî Keko. Na zurna pîyê min ra menda o îş û girêvê veyvûn ca verdabî. Are tepîya lacê dedê min estbî Pîresen, yî dewam kerd. Yirayî min devam kerd. Hala grubê de ma esto. Vazox de sonîm veyvo. Zurna ez mekteb de bîyo. Yê ma muzik enstrümanê ma flüt bî. 40, 45 serrû nî îş kenîm. Halê devam kenîm. Dêrsim de zurna puf bena. Yani be ay şekilî cinna. Her ca de şekilî zî cinna ama seke yê ma na vazoxa hariç yi cayê bînî klarnetî esto. Başka çalgı esto ama nîta de daha homa na zurna ra ber çîyê bîn nêbî. Nîta de veyvûn de zurna bena, dawule bena. Son zamandayî be saza Tirkî hunanî. Yani yoksa daha hata nika nîta de başka tabay ne denemiş kerdî ne yani ciniya. Vazoğe na zurna genelde Erzingan'a esinlenmiş biya. Tabi millet Mayıs sonu Erzingo'ya yeno. Türkiye'de zurna kava en birinci Erzingancı ceneni. Millet Mayıs sonu uzaya yeno. Genelde işte iş şekili adet biya. Hala yeniyor. Made kırnata mırnata diye ane millet ma kayne keno. Ama ki zurna bi yani de zurnarın perikena. Zurna hawt teni lane xo esti. Jüyê bine de esta heşt. Ni hergu delik çi tarif kero. Yani müzikteki çi esto, na eser o esto. Ama tabi tay na zani tay ne zani tay pratik olarak yani hani zurna hire kısmı ju ana gövdo ju juane xuyu ju sero emine esta sedefe esta juyi sero nya borri esta. İşte serin adeyi çiğ takmış ben o kamis. Ayrın ana veri uydurmuş enayi kena puf kena ki xora yani uymuş bir cenana. O ki nazurların ana misken ona salt ki puf ker yani akorto akort ne bu zanu. Yani dünyada yani dünya vatene de müzik de iyi ki puf beni be puf kerdana yeni ceneteni piri ay zurnava.